Sererayî kêmiya xizmetguzariyan li sinorê qeza Amêdiyê, lê di salên borî de hejmareka projeyan hatibûne cêbecêkirin ji bo hindê hawlatî mifayê jê werbigirin, lê maweyekê dirêj e zorbeya van projeyan bi nîverû mayne û bi vî şêweyî berev nemanê diçin. Ji ber hindê hawlatiyên deverê dixwazin hikûmeta Herêma Kurdistanê hewl bidet di ev sala de projeyên nîverû temam bike ji bo hindê mifa jê bihête wergirtin. Li heta nûke du proje teqrîben li Nahya Deyalûkê werê cêbecêkirinê de. Eva mesela Sedo Gelî Reşove ye. Hena heta nûke teqrîben eva sê çu heyvek e. Yê çûne ve hêla wasa îhtîmala zerer pitir yani bi şerîkê bikevît û xelkê me bikevît. Çunku av û ew dîne ser de têne xwe rê cara ku êdî pîş bîtin. Eva meşrûekê dî ev ê şor'ê du sayîn mabeyna Dêrelûkê û şêla dizê mesela eva hinda sê sala teqrîben yani ber pêt alemêt nexweş bî şor'êt nexweş bî û heta nûke yani roj bi rojê çend yê wisa bîtin yani pitir dê kortêkirinê lêke pitir yani dê xirab bin û çênabin. Heker hikûmetê mesela cara ku dî pîte bi vî tiştî dabo ve her mesela bi vî hawalatî baş ev welatîya hemî govê zerermend e. Her tiştê hebîtin hikûmetê bora pitirê feqîrî dikevîtin mesela hawalatî dikevîtin. Em daxwazê ji hikûmeta herêmê dikeyn zîtirîn wext berî ku bêjîn bibîte werzê biharê van proja bi dîmahî bînîtin. Çimke wekî nimûne dibêjin Sikirê gelya reşave berev nav çûne çûne hêvîdarîn ku zîtirîn wext hikûmet bêtin çêketin. Wekî bo nimûne rêka mabêna Dêrelûkê Şêra Dizê gelek ya bê serûber e, hindek cara rêdan çêdibin, daxwazekên ku bên temam kin. Temamkirina van projeyan dê bîte zêdetir xizmetkirina hawlatiyan û netemamiya wan karîgerî li ser deverê hatiye kirin. Xelkî yanî manewiyat nemane xelkî. Xelkî hîvî û nemane yanî hîviyet çêbûnê berev boşbûnê nemaye eke wisa vê şiklî bîtin. Yan ev dî meselen wê sedê li vêre çêkirî yê hêla em nîvero mesela yê rawestandî pîçekî wekî em zanîn pîçekî rawestiyaye. Proje heçî projeyê hêla em nîvero manewiyatê di xelkê têne xwarê. Xelk sist bîtin û tesîr ya li ser xelkî jî kirî. Xûs bazarê, sîkê meselen ewa alemê henî hereka alemê hemî ya sist bûyîn. Ya sist bûyî xelê gelekê yê tengezor bûyî xelê gelek cuca xwest va nuke tu divê goy şûlekî key de xaniyekê bû eyalê xwe çêkey de hêlê nîvero ma eyal de çi bêşte te. Hawlatî wê çendê dene diyarkirin ku pêtiviye hikûmeta Herêma Kurdistanê zêdetir hewl bidet xizmetguzariyan li vê deverê cêbecê biket ji ber ku wekû pêtivî xizmeta vê deverê nehatiye kirin. Dildar Arif Kursat News li nahiya Dêrelûk.